Festîval û Pêşbirkeya Kurtefilman a Holandayê sala 2016 dê beş dîwaran vedişêre û carnan ew guleyekê berdide. DAIŞ li Kobanê nema lê êşeke mezin li do xwe hişt. Ew êş çiqase kûr be lê Kobanî dizanin çawa birînên xwe derman bikin. Way li min ê, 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 li min ê li dayê. Dengê stranên wan li damarên û ji dana mirovan dixe. Ev stran ji dil derdikeve û xwe berdide nav dilê mirovan. Dewezê îro berxwedana Kobanê bikim helbesta ser ziwane bigerînim nava hemû alema însanim. Ax li min ê way li min ê way li min ê way li min ê way li min ê li min ê lê dayê. Roj baş Kobanê filmeke Amerîkî tîne bîra min. Good Morning Vietnam ya Robin Williams. Derhênerê vê filmê Rêber Doskî mîvanê min e. Rêber xêratî destê te sax be. Te gelek gelek tişt anî bîra min ji Kobanê. Bajarê te ye na? Bajarê min e. Dî bû bajarê her kesî bû bajarê te. Bû bajarê her kesî. Dixwazim ji vê dest pê bikim. Fikra fikra Fîlma dokumentarî Radyo Kobanî çawa hat bîra te? Ez jî weke her kurdek yanî hinga çetên deh ser Kobanê de girtin yanî min diviya tiştekî bikim. Min digot ez biçim Kobanê min divê ez filmekî çêkim ser şoreşa Kobanê. Piştî ez çûm Kobanê min şoreşa Kobanê dît û min tevkîrê xwe jî kir yanî ev 100,000 sal e kurd şerî dikin. Hêdî dinya zanê çawa kurd şerî dikin. Bes tedayiya tê serê miletekî, hinga şer xilas dibe, çawa jiyaneke nû tê avakirin. Min got ew belgefilmekî gelek şerî çêtir çêbe. Wisa dest pê kir yanî fikra wê. û min dilovankî ku nas kir, yanî keçikekî 20 salî ye radyoyê çê dike, yanî min got min divê ez tişta hatî serê miletê Kurd rêya wê re wê bêxim rêberê xwe û bi cîhanê bidim xuya kirin. Yanî fikir wisa dest pê kir. Tu ji min çêtir zanî xelkê Kobanê dil xemgîn in yanî însanên berfire ne, mejîya fire ye û însanên jêhatî ne û hiş mêvana dikin. Bes heker însanên bê dawe jî hatibin wek dehşê çi car jî qebîl nakin deriyê xwe ji xwe re navekin yanî. Me jî wek wek însanekî Kurd derhunerekî Kurd min got ez ê filmekî çêbikim û film jî bî ev yanî û behsa nexweşiyê Kurda tê kirin û bilxas em behsa vî filmî de behsa Yanî însanek çawa dikare jiyaneke nû dîsa dest pê bike? Piştî ev şer hemî xilas bît. Wekî em zanin yanî şer dibê travmayek mezin ser serê însanê re dibûrê. Yanî tu çawa dikarî qevzeke nî bavêjî. Û însanê Kobanê tê xuya kirin û rihê însanetiyê hê nemiriye. Çi were bila bibe, çi newere jî bila werin, em ê dîsa jiyana xwe berdewam. Bêguman ev ev film bûn riyek, bûn pirek ku Ewropî bi taybetî bi wê karaseta Kobanê bihesin. Qet Ti alîkarî, ti piştgirî bi riya van filman ji bo Kobanê hat pêşkêşkirin? Belê, yanî bilxas rêya filmê me re niha dest misteşfekî kirine nexweşxanek û û ev xwe jî min divê sînemayekî ava bikim. Yanî projeyê me heye ser rêya vê filmê re em pera bidin hevdu sînemayekî Kobanê ava bikin. Di me dibistanê zarîka tên avakirin niha. Yanî ev jî hemî fonê Ewropî, perê Ewropî, camêra divin alîkariyê bikin. Bes wek em dizanin yanî Kobanê niha dorpeç hatiye dorpeçkirin. Ji aliyê hikûmeta Tirka ve mixabin yanî tiştek nayê mal de. Heta em bêjin meselê însanî xwarin çi ye? Yanî ser serê miletê Kurd dorpeçkirin. Te di dokumentar çêkirine yek ji wan Radyo Kobanê bi rastî ya Good Morning Vietnam ya Robin Williams anî bîra min gelek ew jî filmeke mezin bû. Lê qenasê Kobanê te çawa peyda kir ew di nava wî şerî de? Yanî hinga çûyim Kobanê ser fikrê Radyo Kobanî ser wî filmê çûm 2014 meha 12 çûm yanî sedê heştî destê Kobanî destê dehşî de bî. Ew jî bi hezara qeatê xwe dibîn şerê miletê Kurd dikirin. Wek hîn dizanî yanî ji Rojhilat, ji Bakur û Başûr, ji her çarê aliyê Kurdistan heta ji Ewropa jî însanên ne Kurd hatibî alîkariya miletê Kurd dikin. Harûn jî belê axaftinekî rast e yanî her însan mesela em bêjin Viyan Peyman jî we da însanekî stranbêj bî. Dengbêj e. Dengê xweş e. Dikarî were ser sehna pera ji xwe re bistînê û jiyanekî xweş. Bes çi kir? Dengê xwe da gelê xwe. Harûn jî eyn welê yanî wî jî dikare jiyanekê dî ji xwe re nezewicî. Ez niha ez zanim hê jî sax e. Ez Xwedê emrî dirêjtir bike. Bes gelek weke însanê weke Harûn welatê xwe de canê xwe kirin feda. Nekarîn bizewicin, nebîn xweyî zarî. Çi qas li Kobanê mayî? Ez grûbê xwe re ez heşt cara çûm. Her carê ez çûm ez heyvekî timam. Yanî te rastî vê heta niha jî miletê me, gelê me yê Kobanê dibêje min were em ê xaniyekî bidin te. Xanî bidin te. Tiştekî baş e. La xaniyan ava dikin. Ev xwe jî dil ketime Kobanê te rastî vê bi bajarê te bes ev xwe jî bajarê xwe Kobanê bajarên bû lê edî Kobanê bû bajarê rastî bû bajarê hemû hemû Kurdan bû bajarê hemû Cîhanê piştî Kobanî rizgar bû, êdî Kobanî hêdî hêdî îmkan tune ne lê dest bi avakirinê dike. Berî werim stûdyo min deng kir digot êdî şiqeyan, sîteyan ava dikin. Tiştekî baş e ji bo. Qet difikirî piştî ku Kobanî ji destê DAIŞ'ê derket careke careke din biçî tiştekî ji bo Kobanî çê bikî? Niyetê me heye ez te re bêjim wekî min gotî yanî min divê sînemayekê ava bikim. Yanî çand û huner tiştekî gelekî muhim e. Wek min destpêkê de jê gotî niha li Şengalê jî û li Mîsil jî yanî me Kurda da xuyakirin cîhanê em dikarin şerî bikin. Bes her însanekî dî qevzekî bavêj di mesela çand û hunerê de tiştekî gelek baş e. Gerek em zarîkê xwe Em fikrê çandê bidin we, hunerî bidin we. Filmekî mesela Hûlê sibehî mesela heyvek dî li Amerîka derkevit. Her însanekî Kurdan nas jî nake yê bizanê çi hatiye serê Kurd bes yê piçekî yê bê rehnayek ji wî re yê bizanê jiyana Kurd çi ye. Min ji ber wê yekê divê sînemayekê ava bikim. Tiştekî xizmeteke bi rastî gelekî baş e li kêleka avakirina dibistan û nexweşxaneyan sînema were avakirin. Yanî tiştekî hêjayê hêvî dikim ev daxwaza te û hêviyên te pêk werin li Kobanê. Zor spas ku tu bûyî mîvanê me gelekî spas Rêber Doskî.